Ji navenda nûçeyan ya Ronahî TV dema xweş be bînerên hêja bûyerên ku di nava rojê de qewimîne em ê ji were di nûçeyên dawiya rojê de pêşkêş bikin. Bi slogana Ber bi civaka azad û Sûriyeyeke demokratîk û hevgirtî Navenda Têkiliyên Giştî ya Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê hevdîtinek ya danûstandinan di navbera pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li navçeya Amûdê ya Kantona Qamişloyê li dar xist. Di hevdîtinê de berpirsê têkiliyên TEV-DEM'ê Aldar Xelîl diyar kir ku ew herêmên ewle di bin serpereştiya dewleta Tirkiyeyê de qebûl nakin, êlên herêman jî destnîşan kirin ku Tenê qesedê hêza wan e û ew ê dewleta Tirkiyeyê nikaribe ewlekariya li herêmê jî têk bibe. El-Murteziqa ellezîne naqametûm Tirkiye. Bi amadebûna nûnerên pêkhatiyên Bakur û Rojhilatê Sûrî, TEV-DEM'ê hevdîtineke danûstandinan li bajarê Amûdê rêxistin kir. Ev hevdîtin Di wextekê de tê ku gefên dewleta Tirk a dagirker li ser herêmê zêde bûne û mijara herêma bi ewle di rojevê de ye. Ji lewra kesên beşdarî vê hevdîtinê bûne bi bawer in ku tenê diyaloga Sûrî-Sûrî dikare bibe cihê çareseriyê. Di welatekî wek Sûriyê de ku qeys nakokî pir kûr bûne, mezin bûne, ne mimkun e welatên derve bên ji me re çareseriya pêş bixin. Welatên derve her yek berjewendiyek wî heye, her yek hesabekî wî heye. Lê em gelên di hundirê Sûriyê de jiyan dikin, giring e em xwe bi xwe bi hev re li çareseriyekê bigerin. Em xwe bi xwe bi hev re zanin çi ji me re baş e, em wê biryarê bidin. Êrîşa Tirka pêwîst e were sekinandin, ne wek ew dibên. Lê heger behsa heremeke bi ewle bi giştî bikin, wê çaxê Çi çêdibe? Incex Netewên Yekbûyî bêje ev herema Bakurê Sûrî tev heremekî bi ewleyî di aliyê ezmanî de nehêle firokên Tirka êrîşî heremê me bikin. Yana wekî din tu şêwazê din em wek ku Tirk dixwazin em qebûl nakin. Di demekê de ye ku têkoşîna li dijî çeteyên DAIŞ'ê berdewam e û têne tunekirin. Êlên herêmê Qesedê weke parêzvanên herêmê bi nav dikin. Lewma li hember planên dewleta Tirk yên têkbirina aramiya herêmê xwedî helwesteke tund in. Wuqûf sef wahid min kafet el-qebail wel-eşair. Em li vir kom bûne da ku em bi hev re li dijî dewleta Tirk a dagirker bisekinin û piştgiriya hêzên xwe yên Qesedê bikin, ji ber ku baweriya me tenê bi Qesedê heye. القصد بالاساس بالاجتماع الوحده التلاحم العربي الكردي مثل ما تلاحم الدم بجزعه وتل حميس والرقه ودير الزور. Armanca me ji vê kombûnê ew e ku em yekrêziya xwe li dijî gefên dewleta Tirk çêkin. Em tu carî rê nadin dewleta Tirk ku axa me dagir bike. Em ê bi xwe pirsgirêkên xwe çareser bikin. Ji bo çareseriya aloziya Sûriyê bi rengekî navxweyî, aliyên li Bakur û Rojhilatê Sûrî di nava tevgerê de ne. Ji lewra ji ber pirrengiya Sûriyê, Meclîsa Sûreya Demokratîk bi erêkirina hemû pêkhatiyan projeya ne navendiya demokratîk pêşkêşî aliyên navdewletî kiriye. Bi vê yekê ew bi dawîbûna aloziya Sûriyê bi derxistina dewleta Tirk a dagirker ji axa Sûriyeyê ve girê didin. Navenda Ragihandina Qesedê ragihand ku şervanên wan sê çeteyên DAIŞ'ê yên biyanî li gundewarên Hecînê girtine. Navendê nasnameya her sê çeteyên ji Misir, Erebîstana Siûdî û Almanyayê bi raya giştî re parve kir. Navenda Ragihandina Qesedê ragihand ku şervanên wan di encama şopandina çeteyan de sê çeteyên biyanî girtine. Navendê têkildarê operasyon û çeteyên girtî ev agahî dan. Şervanên Qesedê qonaxa dawî ya pêngava Bagera Cizîrê ya ji bo tunekirina DAIŞ'ê li gundewarên Dêra Zorê didomînin û sivîlan jî pencên çeteyan rizgar dikin. Çeteyên derbên giran ji şervanan dixwin hewl didin şaneyên xwe yên razayî hişyar bikin û êrîşên hovane pêk bînin. Lewma şervanên Qesedê li ser hemû astan tevgera van çeteyan dişopînin û operasyonên bi rêk û pêk li ser bingehê agahiyên di destê wan de pêk tînin û çeteyan digirin. Bi vê yekê jî rê li ber pîlanên wan digirin. Ji lewra di encama şopandin û hebûna agahiyan de, şervanên Qesedê di operasyonên taybet di 25 ê Çile û yek ê Sibatê de pêk anîn. Di encamê de sê çeteyên biyanî li gundewarên Hecînê hatin girtin. Navên çeteyan jî wiha ye. Hisên Ferdîd bi navê Ebûlwelîd el-Misrî tê naskirin, li Misirê ji dayik bûye. Salim El-Şemmerî bi navê Ebû Zubeyr El-Cinûbî tê naskirin li Erebistana Siûdî ji dayik bûye û Martin Lemikî bi navê Ebû Zekeriya El-Almanî tê naskirin li Almanya ji dayik bûye. Navenda Ragihandina Qesedê diyar kir ku wê şopandina xwe ji çete û şaneyên wan ên razayî re dewam bikin û agahiyan bi raya giştî re parve bikin. Beriya du rojan jî hêzên taybet ên YPG'ê heft çeteyên DAIŞ'ê yên biyanî girtibûn. Bi vê yekê hejmara çeteyên li bakurê Sûrî girtî 800 çete derbas kiriye. Hîna jî hejmara wan zêde dibe. Lê belê 46 welatên ku welatiyên wan di girtîgehan de ne, tevî gelek bangên rêveberiyê jî bêdeng û bêhelwest in. Çeteyên DAIŞ'ê sivîlên ku derdikevin rasterast dikin hedef herî dawiyê jineke ji gundewarên ji ber gulebaranên çeteyên DAIŞ'ê jiyana xwe ji dest da. Di heman wextê de hejmareke sivîl hatin rizgarkirin û ev rizgarkirina sivîlan ji ber hejmareke zêde jî weke barekê li ser milê meselê dikeve. Em hîn bûne ku şervanên Qesedê hevalên xwe yên şehîd wilo veşêrin. Lê ev ne merasîmê şehîdekî ye û ne jî şervanek e. Ev binaxkirina jinekê ku nû ji nava DAIŞ'ê hatiye. Rast e Esraa 20 salî ji DAIŞ'ê xilas bû. Lê çeteyên hov jiyana wê jî xilas kirin. Malbata Esra ji bajarê El Qayim yê Iraqê ye. Beriya hefteyekê û dema dixwestin ji gundê Baxoz dawîn gundê di bin destê DAIŞ'ê de derkevin, ew hatin gulebaran kirin. Tevî birînên xwe Esra hefteyekê li ber xwe da. Lê herî dawî mirin bi ser ket. Di serê xwe de birîndar bûbû. Ji wê demê de tenê nefes dikişand, nema diaxifî. Heta îro sibehê nefesa dawî da. Tevî Esra çar kesên din di riya derketinê de jiyana xwe ji dest dan. Bi dehan jî birîndar bûn. Xelkên derdikevin jî Behsa rewşa xerab a hundirê Baxozê dikin. Îlac mabî. Derman tune, cihê razanê tune, xwarin li cem xelkê tune û bi tonan li cem çeteyan heye. Di vê dema dawiyê de nêzî 30,000 kes gihaye herêmên Qesedê û li Kampa Holê hatine bicih kirin. Roj bi roj hejmar zêdetir dibe û barê mesedeya ku ew himbêz kirine girantir dibe. Ême îmkaniyetê me li gor îmkaniyetê me gelkî kêm in. Em dixwazin ew ne alîkar edet gelek çêbû. Ne çadir mane ne tiştek man. Edet gelekî çêbû. Em dixwazin em munezemat ê ku hej însanetiyê dikê karekî bikê werê. Reva çeteyan û malbatên wan, derketina welatiyên ku xwe wekî sivîl nîşan didin û dîsa jî derketina sivîlan hemû nîşaneyên wê yekê ne ku dawiya DAIŞ'ê nêzîk e. Jina DAIŞ'ê Yesra Şêx Salih ji 13 saliya xwe ve tê xapandin û bi hevjînê xwe re tevlî çeteyên DAIŞ'ê dibe. Piştî demekê hevjînê wê êdî derbazî Tirkiyeyê dibe tevî ku rojên reş ji ber çavên Yesra naçin niha jî li kampa Holê dimîne û dibêje, Jiyana li kampê jiya di bin wehşiyeta çeteyên DAIŞ'ê de baştir e. Nûçegihana me Raperîn Elî çû kampa Holê û hevdîtinek bi Yasra re pêk anî û ji me re ev nûçe jî amade kiriye. Me ev dîmen li gelek deveran dîtiye ku çawa hîna keçik temen biçûk e û zarokek di destê wê de ye. Yesraya 16 salî beriya niha bi çend rojan ji herêmên di bin dagirkeriya DAIŞ'ê de derket û xwe gihande şervanên Qesedê. Niha jî tevî dehezaran koçber li kampa Holê dimîne. Ew di temenê 13 salî de bi pismamê xwe re dizewice. Keça ji Meyadîna Dêrezorê îdia dike ku ew bi DAIŞ'ê hatiye xapandin. Ez xapandim. Bi zanebûn ez birim Helebê li min dida, zilm û zorî li min dikir. Rojekê got malbata te li Hecînê ye. Bi vê yekê jî da me bawerkirin. Lewma ez pê re çûm Hecînê û li wir min zanîbû ku bi çeteyên DAIŞ'ê re ye. Li gorî Isra hevjînê wê yê DAIŞ'î derewan lê dike û ji Hecînê direve Tirkiyê. Ji xwe çeteyên DAIŞ'ê Tirkiyê weke stargeha xwe dibînin. Lewra di tengaviyê de Tirkiye meqseda wan e. Ji min re got ka pereyan bide min da ku em biçin qaçaxçiyekî bibînin û ji vir derkevin. Çû pere birin û venegerî. Min ji hevalê wî pirsî kaniye Mihemed, te dîtiye? Gotin, çû ji Şefaa û Sûsê derket û derbasî Tirkiyê bû. Ez bi tenê hiştim û çû Tirkiyê. Her çendîn ev keç bi DAIŞ'ê hatiye xapandin an na, lê belê rastiya wan vedibêje. Li ber çavên wê çi bû çi nebû eşkere dike. Yisra cara duyemîn jî bi çeteyekî re dizewice û dibe dayîk. Însanan êşkence dikin, yê ku dikefirî an dizî dikir destên wî qut dikirin. Ger jinek çavên wê an destê wê bihata xuyakirin ew jin dibirin û didan emîr. Em jê ditirsîn. Dihatin zilam dibirin ji bo şer bikin. Me nekarî biçûna û bihatana. Hesab li her derê ji me dihat xwestin. Ne diyar e bê ev kesên ku di nava çeteyan de poşmam in an na, lê ya rast ku şervanên Qesedê derfeta jiyaneke nû dide wan. Pîvanên mirovî li gel van şervanan hişmendiya reş a DAIŞ'ê derbas dike û tenê ji bo azadiya gelan şer dikin. Bîroya Karûbarên Mirovî ya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûrî civîna xwe ya yekemîn ya sala nû li dar xist. Civîn li avahiya Rêveberiya Xweser ya navçeya Eyn Îsayê ya kantona Girê Spî hate lidarxistin. Hevserokê Bîroya Karûbarên Mirovî Ebdulqadir Muhed û rêveberên hemû rêkxistinên mirovî û cîhanî yên herêmê dixebitin di civînê de amade bûn. Beşdaran plansaziya sala 2019 nîqaş kir. Ji mijarên ku di nîqaşê de derketine pêş, zêdekirina xebatên alîkarî bi koçberên Hecînê û her wiha bi cih anîna pêwistiyên kampa Holê ye. Hevserokê Bîroya Karûbarên Mirovî Abdulqadir Mihwet axivî û ji rêkxistinên xwest ku şaştiyên di demên berê de derketine werin derbaskirin. Abdulqadir Mihwet got, Di civînê de çawaniya birêxistinkirina rêxistinî û komeleyên li herêmê hate nîqaşkirin û hemû rêxistinan teqez kiriye ku ew amade ne bi bîroyê re bibin alîkar. Li bajarê Hesekê kesekê xwest mayînekê bi cih bike lê mayîn bi wê bi xwe ve teqiya û di encamê de ew mir. Li gorî agahiyên Ajansa Hawarê li taxa Neşweya Xerbî ya bajarê Hesekê kesekê nenas dema xwest mayîneke li cihekê deyne mayîn pê de teqiya û wê jiyana xwe ji dest daye. Di demên dawiyê de piştî gefxwarinên dewleta Tirk ya dagirker li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî şêyaneyên razeyê yên çeteyên DAIŞ'ên ji bo têkdana ewlehiya li herêmê xistine tevgerê. Beriya du rojan ango duyê Sibatê li Minbicê di encama teqînekê de pênc kes şehîd û pênc mamoste jî yek kes şehîd û pênc mamoste jî birîndar bûn. Heman rojê li ser riya Hesekê Şedadê, hêzên ewlekariya hundirîn li ser agahiya şêniyekê li ser riya di navbera bajarê Hesekê û navçeya Şedadê de jî mayînek bê bandor kirin. Hêzên Rizgariya Efrînê li dijî çeteyên dewleta Tirk ya dagirker li bajarokê Marê yê Helebê çalakiyek pêk anîn, di encamê de herî kêm pênc çete hatin kuştin. Hêzên Rizgariya Efrînê têkildarî çalakiyê daxuyaniyeke nivîskî weşandin. Li gorî daxuyaniyê, duê Sibatê Hêzên Rizgariya Efrînê li gundê Til Meladê yê bajarokê Mar yê Helebê li dijî komên çete çalakiyek pêk anîn. Çalakî ji du baskan ve pêk hat. Di encama çalakiyê de herî kêm pênc çete hatin kuştin, du çeper hatin roxandin û çekek li ser çeteyan jî hate rakirin. Tevî ku şerê li Sûriyeyê ketiye pêvajoyeke dîplomatîk jê lê dengê top û tifengan re newestiyaye, hêzên rejîma Sûrî bi awayeke dijwar herêmên gundewarên Hema û Idlibê topbaran dike. Çavdêriya Sûriya Mafê Mirovan ku navenda xwe li Londonê ye ragihand ku topbarana hêzên rejîmê li ser gundewarên Hema û Idlibê bi dijwarî didome. Topbaran li herêma Til Sultan a gundewarê rojhilatê Idlibê pêk hat. Her wiha hêzên rejîmê herêmên Til Osman, gundên Benê, Til Sexîr û dewrûbera wê yên gundewarên bakurê Hemayê jî dan ber topan. Hem wextê şerê navbera hêzên rejîmê û komên çete, gundewarên Helebê jî para xwe ji topbaranê girt. Li gorî çavdêriyê ji dema peymana Soçiyê ya li ser Idlibê 213 sivîl hatine kuştin. Li gorî vê 47 sivîl, 81 ji hêzên rejîmê û 65 jî ji çeteyan in. Hevseroka KCD'ê Leyla Guven ev 89 roj in di greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger de ye. Tevî ku pirsgirêkên giran yên tenduristiyê li xwe derdikevin jî lê Guven di dewama çalakiya xwe de bi israr e. Li aliyeke din jî çalakiya gereva birçîbûnê ya girtiyan û her wiha piştgiriya bi van çalakiyan re jî li Bakurê Kurdistanê dewam dike. Her kesî bêtir dizanin ku çi mayî. Çunkî. Berxwedana Hevseroka KCD'ê Leyla Guven a girava birçîbûnê ya bê dem û bê dorveger di roja 89 de ye. Guven piştî hat berdan li mala xwe çalakiya grevê dewam dike. Rewşa tenduristiyê ya Guven her roj xerabtir dibe. Hat diyarkirin ku tansiyona Guven gelekî ketiye, bêhal bûye, nema dikare razê, bi zorê avê vedixwe û êşa mîdeya wê giran bûye. Guven bêy alîkariyê nikare bimeşe û heta niha 11 kîlo nîvan li xwe kêm kiriye. Li girtîgehan jî çalakiyên grevê dewam dikin. Niha li girtîgehan zêdetirî 283 girtiyên siyasî di greva birçîbûnê ya bê dawî û bê dorveger de ne. Girtiyên siyasî ji doza pkk û PAJK'ê ku ji şazdehê Kanûna 2018 ketine greva birçîbûnê, îro derbasî roja 51an bûn. Komîsyona Girtîgehan a Şaxa Platforma Hiqûqnasên Azadîxwaz, OHAP, a Stenbolê ragihand ku girtiyên li herêma Marmarayê di greva birçîbûnê de ne di bin hedefa zext û kiryarên keyfî yên rêveberiyên girtîgehan. Rêxistinê xwest tavilê tecrîda li Îmraliyê were rakirin. Hevberdevka Komîsyonê Raziya Turgut rapor xwend û diyar kir ku li herêma Marmarayê nêzî 100 girtî di greva birçîbûnê de ne. Her wiha piştgirî û destekdayîna bi van çalakiyan re jî her roj xurttir dibe. Çalakiya nobetê ya li avahiya KCD ya Amedê ya ji bo piştgirîdayîna çalakiya greva birçîbûnê ya Leyla Guven û girtiyên siyasî di roja pêncan de ye. Her wiha rojane endamên HDP û rêxistinên civakî berê xwe didin mala Guven û piştevaniya xwe nîşan didin. Tevî hemû zextên polîsên hikûmeta faşîst ya AKP'ê jî rojane ev çalakî tê lidarxistin. Belê li Başûrê Kurdistanê jî çalakiya endamê nûnertiya HDP'ê Nasir Yağız êdî 76 rojan li pey xwe dihêle. Îro xwendevanên Zanîngeha Hewlêrê û şandeyek ya HDP'ê ku parlamenter Feleknas Oca jî di nav de serdana çalakgeran kirin. Di serdanê de berxwedana çalakgeran hate silavkirin. Her wiha li aliyeke din jî çalakiya endamên Meclisa Îştarê ya Mexmûrê li ber Navenda Neteweyên Yekbûyî ya li Hewlêrê dewam dike. Li Başûrê Kurdistanê çalakiyên greva birçîbûnê dewam dikin. Çalakiya li bajarê Hewlêrê di roja 76an de ye. Çalakiya bê dawî û bê dorveger a endamê Nûnertiya HDP'ê ya Başûrê Kurdistanê Nasir Yagiz di roja 76an de ye. Ji ber rewşa tenduristiya Yagiz giran dibe, êdî ew nikare xwe li ser lingan bigire. Serdan û piştgiriya bi çalakiyê re jî berdewam in. Komek ji xwendekarên zanîngeh û peymangehên Herêma Başûrê Kurdistanê serdana çalakgerên Hewlêrê kirin. Xwendekaran diyar kirin ku ew bi hemû awayî amade ne piştgiriya çalakiyê bikin. Nûnerê xwendevanên zanîngeh û peymangehê Egîd Oran têkildarî mijarê axivî. Em îro weke ciwanên HDP, ciwanên zanîngehê û Başûrê Kurdistanê Li ser navê hemleya Serî Hilde îro xwedîderketina hemû çalakiyên hevalan, hevala Leyla, heval Nasir, heval Îmam Şîş û hevala Fadîle em weke ciwan vê derê bangawaziya me ji bo tevayê ciwanê Kurdistanê, Başûr, Bakur, Rojhilat û Rojava. Îro dem dema rabûnê û xwedîlderketina va berxwedana hevalan e. Komek ji parlamenterên HDP'ê jî serdana çalakiya greva birçîbûnê ya bajarê Hewlêrê kirin. Parlamenteran piştgiriya xwe ji bo çalakiyê diyar kirin. Parlamentera HDP'ê Feleknas Uçe li ser armanca çalakiyê axivî. Şanda Bakur, Hin serdana hevalê xwe yê çalakvan em dikin, hin jî heval Nasir ji ber ku wek endamê me em lê xwedî derbikevin, çalakiya wî Hin pîroz bikin vê berxwedanê, hin jî lê xwedî derbikevin. Hûn dizanin ev çalakî ne sira de, yanî çalakiya birçîbûnê herî dawiyê mirov pêk tîne. Qêrîneke li girtîgeha Amedê dest pê kir bi Leyla Guven. Îro tam 20 sal e ku li hemberî Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan. Her wiha çalakiya endamên Meclisa Îştar a Mexmûrê ya li ber Nûnertiya Neteweyên Yekbûyî ya Hewlêrê di roja şeşemîn de ye. Piştî ku asayîşa PDK'ê konê çalakvanan rakirin û alavên wan desteser kirin, çalakvan li ber sermayê çalakiya xwe dewam dikin. Şîn piştî êrişîn asayîşê ser çadira me ya mangirtinê ji bo tecrîdkirina ser rêbertiya me, em ne ji bo no kesê hatine, em ber tecrîdkirina ser rêbertî hatine. Piştî rewşa hatin çadira me dirandin û yanî heqaret li me kirine, yanî di Kurdistana de heqaret li me kirine. Walayi rewşa me ne baş e, ber sermayê, ser erdî şil em nivînê yanî me berxwedana xwe me gotiye heta dawî Em tiştî netewîn yek bî, em negirîne, em agahiyekî baş nedin destî me, em çalakiya xwe dawî lê nayînîn û em ê her çalakiya xwe berdewam kîne. Yanî çareserî giş pêşiya her tiştî serokî me re bibînin. Parêzman biçin devlol. Bêjin ez mavî mirovan diparêzim. Ecêb e daxwaza hewa çi ye hewa çi dibitir. Eva pênc rojan lêre hene ji ber hindê. Doh jî çalakgeran hevdîtinek lê gel nûnerên Netewên Yekbûyî pêk anîn. Çalakgerên greva birçîbûnê giliya Asayîşa Hewlêrê kirin. Her wiha daxwazên xwe careka din pêşkêşî Netewên Yekbûyî kirin. Neteweyên Yekbûyî jî ragihandin ku ew ê derbarê binpêkirinên Asayîşa Hewlêrê de lêkolînê bikin. Her wiha gotibûn ku wan daxwazên wan ji bo navendên Netewên Yekbûyî şandine. Belê navnîşaneke din ya çalakiyên greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger li bajarê Fransa Strasbourgê tê pêkanîn ku ev çalakî ji êdî 50 rojan li pey xwe dihêle. Rewşa çalakgeran bi taybetî Yüksel Koç, Kerem Solhan û Gulistan Îke jî êdî giran bûye. Ji bo rakirina tecrîda li ser Rêber Ocalan li Strasbourgê çalakiya greva birçîbûnê ya bê dawî û bê dorveger ketiye roja 50. Hefteya borî ji ber rewşa wan a giran Kerem Solhan û Yüksel Koç rakiribûn nexweşxaneyê. Hat ragihandin ku tenduristiya Gulîsten Îkê jî giran bûye. Doktor Fahreddîn Gulşen her roj rewşa çalakgeran kontrol dike û li gel wan dimîne. Gulşen derbarê kontrola tenduristiya çalakgeran de agahî da. Rêzdar Yoksel Koç ji ber pişika xwe ditengije. Ji ber ku ew tedawiyê qebûl nake, niha em nikarin tiştekî bikin. Heke careke din krîz lê bixe, divê em dîsa wî rakin nexweşxaneyê. Kerem Solhan jî nexweşiya wê ya di mîda wî de heye. Tenduristiya çalakger Gulîstan Îke jî giran bûye. Doktor Fahrettîn Gulşen diyar kir ku rewşa Gulîstan Îke jî giran bûye û di dermankirina wê ya serî de nîşanên îltîhabê hene. Çalakgerên din jî nîşaneyên rewşa nebaş li wan peyda bûne. Bi heman armancê çalakiya Yusuf Îba li bajarê Toronto yê Kenedayê di roja 23 de ye. Ji ber spazma dil ew rakirin nexweşxaneyê. Îba careke din tedawî red kir û çalakiya xwe didomîne. Bi sedan Kurdistaniyan ji bo rewşa Îba serdana Navenda Gelê Kurd a li Torontoyê kirin. Li bajarê Ottawayê jî bi sedan Kurdistanî li ber avahiya Netewên Yekbûyî û Parlamenta Ottawayê li hev civiyan û çalakî li dar xistin. Çalakiya Şiyar Xelîl ya li bajarê Elmanya Norenbergê jî di roja yazdan de ye. Bi dehan Kurdistanî, endamên partîzan û jinan û yên Atîkê serdana Xelîl kirin. Şandeyê di çalakiyê de axivî û qala têkoşîna hevpar û piştevaniya bi çalakiyên greva birçîbûnê re kirin. Greva birçîbûnê ya Îmam Şîş ya li bajarê Galler Newport a Brîtanyayê jî di roja 50 de ye. Îmam Şîş li ser armanca çalakiya xwe axivî û got, Dema min biryara çalakiyê da, min jî got azadî çiqasî xweş e. Bi îradeya xwe ya azad di pêvajoyeke wiha de azad im. Niha wijdana min gelekî rehet e. Li Rûsyayê jî çalakiya greva birçîbûnê bi tevlîbûna koma nû re didome. Koma Krasnodarê ji koma Platînovkeyê çalakî dewr girt. Li ser navê çalakgeran Hevserokê Otonomiya Çanda Kurdan a Krasnodarê Îşxan Anqosî got, Daxwaza hevalên me yên di çalakiya greva birçîbûnê de daxwazên me ne jî. Belê li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan û piştgiriya bi çalakiya Leyla Guven re li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûrî rojane çalakî tên lidarxistin bi hezaran şêniyên Dêrikê îro daketin kolanan û piştgiriya xwe ya bi çalakiya Guven re jî nîşan dan. Her wiha çalakiya greva birçîbûnê ya li herêma Tebqeyê jî neh roj êdî li pey xwe hişt. Ji bo piştgiriya bi çalakiya Hevseroka KCD'ê Leyla Guven a ji bo şikandina tecrîda li ser Rêber Ocalan, şîniyên Dêrikê daketin qadan. Meş li navenda Şehîd Bawer ya Ciwanan veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de Hevseroka Meclisa Navça Dêrikê Dîlber Osman axivî. Em berxwedana va hevala silav dikin û em bejna xwe li ber wan ditewînin. Greva birçîbûnê ya Tebqayê ku ji aliyê Kongra Star ve hatiye organîzekirin jî di roja nihan de ye. Dihata payîn ku çalakî îro bi dawî bibe. Lê li ser daxwaza şîniyan çalakî di rojê din hate dirêjkirin. Îro bi dehan ji şîniyên bajarê Cirniyê û Mehmûdliyê çalakî dewr girtin. Di çalakiyê de li ser navê Meclisa Ciwanên Tebqayê daxuyaniyek hat dayîn. Di daxuyaniyê de hate teqezkirin ku heta tecrîd neyê şikandin wê çalakî dewam bikin. Li aliyekî din jî çalakiya greva birçîbûnê ya li Til Temerê jî bi daxuyaniyekî bi dawî bû. Çalakî beriya sê rojan ji aliyê Kongra Star ve hatibû organîzekirin. Dawiya çalakiyê li ser navê Kongra Star daxuyaniyek hat dayîn. Di daxuyaniyê de tecrîda li ser Rêber Ocalan hat şermezarkirin û berxwedana berxwedêrên greva birçîbûnê hat silavkirin. Tê payîn ku konê çalakiyê sibe li navçeya Dirbêsiyê were vedan û sê rojan dewam bike. Komîta Rizgarbûyîn ji destê çeteyê DAIŞ ya Şengalê bang li Netewên Yekbûyî kir ku zextê li hikûmeta Iraqê bike da ku korîdora mirovî ya di navbera Şengal û Rojavayê Kurdistanê de veke. Komîta Rizgarbûyîn ya ji destê çeteyên DAIŞ ya Şengalê di daxuyaniya xwe de wiha got, Artêşa Iraqê bi hincetên cuda korîdora mirovî girtin. Rê nayê dayîn ku dîlên ji aliyê şervanên Qesedê ve ji destê çeteyên DAIŞ'ê hatine rizgarkirin derbazî Şengalê bibin. Di vê demê de nêzî 20 dîlên me di Mala Êzdiyan a Rojavayê Kurdistanê de hatine sekinandin. Komîteya Rizgarbûyî ji destê çeteyên DAIŞ ya Şengalê di dawiya daxuyaniya xwe de jî vê bangê dike. Em bang li Rêxistinên Mafên Mirovan û Neteweyên Yekbûyî dikin ku zextê li ser hikûmeta Iraqê bikin da ku vê korîdorê li ser vegera dîlên me û pêwîstiya mirovê veke da ku em ji karibin van radestê malbatên wan bikin. Her wiha li aliyekê din jî çalakiya nobedê ya Şengalê ya ji bo vekirina korîdora mirovê di roja xwe ya duwazdemîn de bi biryardarî dewam dike. Do li ser sinorê di navbera Başûr û Rojhilatê Kurdistanê de mayînek bi kolberan de teqiya, di teqînê de du kolber bi giranî birîndar bûn. Li gorî agahiyên hatine standin doh bi şev du kolberên xelkê Rojhilatê Kurdistanê û nişteciyên bajarê Pîranşar li ser sinorê Hacî Umran yê navbera Başûr û Rojhilatê Kurdistanê pêl mayînê kirin. Di encama teqîna mayînê de du kolber bi giranî birîndar bûn. Rêveberiya Nexweşxaneya Çoman Ehmed Xelîl ji Ajansa Rojnewîsê re axivî û got, Yek ji birîndaran lingê xwe qut bûye. Piştî ku rewşa wî ya giran bû, wan ew şandiye Nexweşxaneya Hewlêrê. Li Venezuelayê aloziya siyasî kûr dibe, welatên Ewropayî yek bi yek Juan Guaido bi rastgirî ve yê ku bi rastgirê serokê dewleta Venezuelayê dizanin ku wekû serokwelatê demborî jî qebûl dikin. Rûsya jî dibêje ku divê Venezuela bi xwe pirsgirêka xwe jî çareser bike. Li Venzewelayê çareserkirina aloziya siyasî ne li ber çavan e. Ji ber wê nîşaneyên şerekê xuya dikin. Rûsya û Çîn li pişt Serokkomar Nicolas Maduro ye, Amerîka û Ewropa jî li pişt serokê muxalefetê Juan Guaido ye. Herî dawî gelek welatên Ewropî piştgiriya xwe bi Guaido re yekser nîşan dan û wî wek serokê demkî ê Venzewelayê qebûl kirin. Ev dewlet jî beriya niha heta roja Yekşemê wext dabûn Maduro ji bo lidarxistina hilbijartina serokatiyê, lê hilbijartin pêk nehat. Yekîtiya Ewropa jî xwest daxuyaniyekî derbixe ji bo naskirina Guaido wek serokê demkî lê Îtalya li pîşa vê biryarê bû asteng. Li aliyekî din, berdevkê Serokatiya Rûsyayê jî dibêje, aloziya li Venzewelayê divê bi destê Venzeweliyan bi xwe were çareserkirin û yên alîkariya daxwaza dizîna desthilata li Venzewelayê dikin, destwerdana yekser û neyekser li karobarên welat dikin. Hikûmeta Venzewelayê îro got, Ew ê derbarê têkiliyên di navbera welatên Ewropî ên ku Guaido wek serokê demkî qebûl kirine ji nû ve binêrin. Serokê Dewleta Venzewelayê Nicolas Maduro jî roja Yekşemê daxuyanî dabû û diyar kiribû ku ew zextên welatên Ewropayê red dike. Maduro diyar kiribû ji ber îtîfaqa wan a rastgir bi ser neketiye welatên din zextan li ser wî dikin ku hilbijartinên serokatiyê dîsa li dar bixin. Li aliyekî din ji derveyê bandora Amerîka, Ewropa, Rûsya û Çînê li ser aloziya Venzewelayê dewleta Tirk li qadê xuya dike. Piştî ku Serokê Parlemana Venzewelayê Guaido xwe wek serokê demkî îlan kir, Tirkiye yekser xwe da aliyê Rûsya, Çîn û Îranê û piştgiriya Maduro kir. Çapemeniya Tirkiyê jî ji aliyê xwe ve behsa zextên aborî li ser Venzewelayê dike û nîşan dide ku ev zext weke zextên aborî ên li ser Tirkiyê ne û tişta li Venzewelayê çêdibe weke daxwaza derbeya li Tirkiyê ya 2016 ne. Ger armancên Amerîka li Venzewelayê pêk were, wê Amerîka berê xwe bide welatên din ên li dijî wan û di serî de jî dewleta Tirk e. Li gorî vê jî li ber çavê hemû alîgirên Erdogan jî xuya dike ku çûyîna Maduro li ser desthilata Venzewelayê tê wateya çûyîna Erdogan li ser desthilata Tirkiyê. Li bakurê rojhilatê Awustralyayê ji ber barana zêde li her derê lêhî rabûye. Ji ber lêhiyê hemû kolan di bin avê de mane û êdî tîmsah jî li kolanên bajêr in. Li bakurê Awustralyayê ev çend roj in baraneke zêde dibare. Li eyaleta Queensland ji ber barana zêde li her derê lêhî rabûye. Ji ber ku av bilind bûye gelek kes çûne ser banên malên xwe û li benda alîkariyê ne. Her wiha bajarê Townsville di bin avê de maye û tîmsah daketine kolanan. Serokwezîrê Eyaleta Queenslandê jî got, Ev barana zêde sed salan carekê pêk tê. Bîroya Meteorolojiya Awustralyayê roja Yekşemê daxuyaniyek da û diyar kir ku ger baran wisa bidome wê nêzî 20,000 mal di bin avê de bimînin. Bîlançoya teqîna li paytexta Somalê giran dibe, hejmara kesên jiyana xwe ji dest dane gihişt 11 kesan. Îro li paytexta Somalê Maqdoşiyê yê teqînek pêk hat. Polîsên Somalê ragihandin ku di encama teqîna erebeya bombebarkirî ya li navendeke bazirganiya Maqdoşeyê yê paytextê rû dabû de hejmara kuştiyan bilind bû. Li gorî çavkaniyên gelek term ji nava kavilên avahiyên wêrankirî hatine derxistin. Di encamê de hejmara kuştiyan gihiştiye yazdeyan û bêtirî deh kes jî birîndar bûne. Komîteya Hundirîn a Herêma Tebqayê ji bo nakokiyên di navbera hin aliyan de ku îro rû dane qedexeya derketina derve ragihand. Komîteya Hundirîn a Rêveberiya Sivîl ya Demokratîk ya Herêma Tebqayê bi daxuyaniyekê li ser malpera xwe ya Facebookê wiha dibêje, Danî nîvro du kes li ser mijara veguhestina pereyan ji bo keseke din bi hev ketin. Destpêkê di destê li hev dan, paşê yekê çek li hemberî yê din bikar anî û ew birîndar kir. Paşê jî wî kesî birîndar jiyana xwe ji dest da. Li ser vê bûyerê pevçûn veguherî aloziya di navbera eşîran de. Li ser vê Komîteya Hundirîn bernameyek derxist û derketina derve li bajar ragihand. Da ku tedbîrên ewlehiyê bigire û rê nede ku ev pirsgirêk mezintir bibe. Hêzên me yên ewlekariya amade û hişyarî ên di ewlehiya welat de û herêmên xwe jî biparêzin. Bi armanca vejandina folklor û li herêma Girê Spî jî festîvalek hate lidarxistin. Festîval li dibistana gundê Bexdîk ê Bakurê Girê Spî pêk hat. Di festîvalê de stranên gelerî, helbest û şano hatin pêşkêşkirin. Di heman demê de odeyeke taybet a dibistanan kirin muzexane. Tê de parçeyên dîrokî, çend encamên karên destan jî hatin bicihkirin. Di festîvalê de her kesî bi cilên folklorê xwe xemilandibû. Festîval bi dîlanên folklorê jî bi dawî bû. Tê payîn ku salane ev festîval were lidarxistin da ku girêdana xelkê bi çand û folklora wê re jî zêde bibe. Dengê çepikên we nayê ha. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên dawiya rojê li vir bi dawî dibin û em dibêjin heta sibe careke din bi bûyerên nû bi nûçeyên nû em li pêşberî we bin. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.